دەم خۆش دەباسی ڕۆژایی ڕۆ دەرگەلوەمە ئەڤمەهەکی زێدەترە لە ئەفرینی ئۆپراسیۆن دۆرپێچکردن و بەرخۆدان تێژیاندن پشتی 34 ڕۆژان برێکەفتنێ لەگەل پێیەدا ئارتێشە سووریە میلیشێن نێزیکی خوا ڕێکردن ئەفرینی ئەف پێنگاو چەند لەوێ بەرخۆدانی و خۆدی دەرکەتنا نەتەوەیی یا ئەفرینی دەهات لە ئالیەکی دێنە ئارتێشە کوبناوی ئارتێشە ئازاد بسەرپەرشتیە تورکیە ji bo dagirkirina Efrînê derbasî deverê bû ew artêşî weke aliyekî serbaziya îtilafê tê nasîn ku enekese jî têde endam e. Ev pêngav jî çend rast e tu di nav heypemaniyekî de be ku serbazên wê bixwazin welatê te dagir bikin. Digel berpirsê desteya pêwendiyên derve yê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye Kamîran Hajo em dê ronahiyekî bidin van pirsan û şirove bikin. Silavka Kamîran ez ji wir dest pê bikim. Civînên aliyên berpirsyarê enekese li Herêma Kurdistanê hebûn. Civînê we diyar e bi dawî hatin. Babetên sereke godwan civînan de vegirtî dest çi bûn? Bilê rast e em desteya serkirdayîtiyê ya encûmenê û nûnerê me hevalê me nûner di tîlafê de û yê me jî weka komîta peywendiya li vê derê me civîn kirin. Babetên sereke weke te kerem kirî bi rastî di babetê sereke hebûn yek jî rewşa Efrînê ya dî jî rewşa têkiliyê me wê tîlafê ev her du babetê sereke bûn. Dibere jî nirxandinek li ser rewşa herêmê lêstikvanê gotê neguhertin, rol goçawa tê guhertin, kîberî vîlkûya nirxandinek di wî warî de jî hebû çareseriya siyasî ya got pêşerojê me behs kir mesela danûstandinê Cunêfê ev hemû hatine behskirin lê babetê sereke wek em gotiye Efrîn û koalîsyon. Her wiha hevdîtina we li gel Serok Barzanî pêk hat. Divê civînê de helwesta enekese helwesta Serok Barzanî divê dema hestiyar a ji bo Rojavayê Kurdistanê de çi bûn? Yani ew esas piştî me civînê xwe kirin me cenabê Serok dît û bi rastî wilo razîbûnek nîşan da vê helwesta got mutewazin ya encûmenê û her wiha piştgiriya xwe ji bo miletê Kurd li Sûriya û tizanê yanî ji roja pêşî di vê krîzê û vê şoreşa Sûriya de heta weke vê deqê cenabê Serok di piştgiriya me da ti texsîrî nekiriye di her warî de dwarê siyasî de bê dwarê leşkerî de bê dwarê her warî de bi rastî piştgiriya me kiriye carekî dî eynî ew piştgirî û weka çi cara mirov cenabê Serok bîne ew hêviyê mirov jî xurtir dibin û bêguman ser referandum û encamê wê jî hinekî axaftin çêbûn me jî piştgiriya xwe ji bo cenabî wî û helwesta wî ya netewî me jî pêşkêş kir. Ke Kamîran em derbasî germtirîn babeta rojevê bibin piştî 34 rojan milîşiyatên girêdayî hikûmeta Sûriyê derbasî Efrînê bûn. Gelo ev yek dikarê di berjevendiya parastina Efrînê de bi gora dîtina enekes. Bi rastî me yanî ji roja pêşî de şirova me di çarçeva pirsa Efrîn û herêmê Kurdistana Sûriya bi giştî ew bû got rojek ewlol pêşiya me û her wiha bi taybet bi nisbet Efrînê me digot wê peyede necar bê teslîmî rejîmê bike ji ber rewşa wî leşkerî û ji ber got nikare heta demeke dirêjî ber xwe bidê karibê biparêzî wê niha wê baştir bê rejîm vegerêt baweriyam de na. Yani yê me esasen me xebata me hemû ew bû ji bo rejîm em jê xilas bibin. Rejîmeke dîktator, xwînmiş, mafê Kurda ticara qebûl nekiriye her em cewizan na. Yani niha çi hatiye guhertin gorê Efrînê li wê derê carekî dî Kurda biparêzî. Ev ne rast. Heger di çarçeva tifaqeke siyasî bû bana. Tiştek dabana gotibana ev ji bo Kurdê Efrînê taybet yan jî Kurdistana Sûriya bi giştî اتفاقeke siyasî werê kirin têda otonomîkê qebûl dike têda mafê Kurdayî siyasî
ئاوایەکی یانی تشتێک اتفاقك هەبێ مرۆڤ بەلکی هەنگی ئەوکێ بسەرگۆ ئەس باوەرم گۆ ئەو تفاقشی چێ ببێت پێشە ڕۆژێدا هەگەر خورت ببێ گوه نەدیێدا کەکە میران بەرپرسیارên peyê de her wiha berpirsiyarên pekeke jî îro ragihandin ku hikûmet mecbûr maye werê parastina Efrînê bike û dest nîşan dikin ku ew dê bes li deverên sînorî bi Tirkiyeyê re werin bicihkirin li tu radestkirin dê nebe gelo hûn çawa bawer dikin پێشی ئەس نەزانم وێ چنە کودێ و کی وێ چن حتەنها هەواڵبەندێ ڕێژیمێت چن یەگۆ حەشدن یەگۆ شیعانە یەگۆ بڕاستی gelek خرابن یعنی ئەم نزانن چ اتفاق وارەکردە وێ بڕاستی سینۆرە ئەوکن وێ ترکیا قبولکێ ئەو هەر نەوێت سینۆرا ئەونا هەموو نەدیارە لێ ئەوا گوت دبێژن وڵا نەجار مایە هاتیە ئێمت باوەریامدا ji berpirsiyariya xwe baz didin berpirsiyariyeke wa hebû gereke hesabê rojek gewilo hebana heger hesabê rojek gewilo kirbana gereke berî vê qedinyayê berî her kesî bi encûmena Kurdî ra aşîtiyeke wa hebana ew tifaqê kirbana jiyanê da ango bijarde li pêşiya peyê de hebûn ku ji vê rewşê xilas bibe û yek ji bijardeyên sereke peywendî li gel enekê bêguman yani ew yek ji tiştê got hergav ji ware digot ew herêmê got têne hesabkirin bi ser rêxistineke li gor Tirka rêxistineke dijminê waya Tirkiye qebûl nake li ser wî sînorî bicih bibin niha ji bo yî xatirê ev tiştê hana carek jê re bûbana mebdehê cara ji ware gotiye hebûna encûmenê di rêveberiyê da garantiyeke ji bo yî xatirê got rihetiyeke herêmî çê bibe rihetiyeke navnetewî çê bibe rihetiyeke rikberiya siyasî Sûrî çê bibe ji ber ma têkiliyê melvir jî hebûn û vê dê jî hebûn lê mixabin weke min gotî te tu ji berpirsiyariya xwe baz didê tu dikê wela mecbûr bûna çi mecbûr bûne rejîm roja pêşî jî me digot têkiliyê wa rejîmê hene ev na encamê wa têkiliyana heger yani matirsiya kêm bike wê baş bê lê ême li gorma em weke encûmen dibînin matirsiya xirabtir dike bes em heta ditirsin bele ferm guhertinê demografî di Kurdistana Sûriyada bibin yani ew rejîma diktator çi jî hatiye guhertin got îro werê heçî rikber bê jê re wilo qebûl bike û bêhnayê jê re fera bê ez wê bawer nakim helwestekî gul ba peyê de heyîl ba rêveberiya xwe ser hesê de heyî keka mîran ew jî ew e ku hûn di navê îtilafekê de ne aliyê serbazî ê vê îtilafê ku bi navê artêşa azad tê binavkirin niha bi serpereştiya Tirkiyeyê hatiye êrişî Efrînê dike ê enekese di vê babetê de gerek helwestekê nîşan neke û yani yek ji aloziyên ku nigarî bûne peywendî deynin peyê de vê yekî dest nîşan dike niha ev rewşa got îro rûdayî tişteka û nikarî bû mere têkiliya bikê tiştekî diya ev tiştê got niha îro li Efrînê dibin ji roja pêşî de me gotiye em li dijî êrişê Tirkana em li dijî derbasbûna yê got dibêjine xwe cêşê azad û em li dijî wêne em qet qebûl nakin ji ber çi sebebê wê jî ew ê wê hene bingehnevî siyasî hene yek jê hêzeka ji derve nabêt weka hêzekî niştiman perwer tu bêje keremke were erdê me êrişê erdê bike ev na alîkî wê aliyê di duwa ji xwe miletê te yani wê çawa wê tê rê bidê got hin werin miletê te tehdêlê bikin û bikujin û zarok herin û medenî nav piyadeherin em na ji xwe nayav kirin yadî me heta ji peyederet got neçna reqa û min bi cû deverê got piraniya wê ereb bin me digot ev na hêlê nakokiyê di nav pêkhatiyê Sûriya da dijwartir bibe em ê çawa vê bêjina cêşê got bêjê xwe azad keremke were Efrînê got herêmeke Kurdiya werê li wê dêva nakokiya xurtir bê em qet wê naqebûl nakin ev bû sedema nakokiya nav me û hevalê me di îtilafê da û îtilafê jî yani koalîsyonek hîna hemû weke hevdû difikirin têde xelkekî nêzîkî dîtnê te heye têde xelkekî heye di îtilafê de we karî bûye bandorekê bikin ku îtilaf divê yani weke birêvebirê siyasî nûnerê siyasî ê vê hevpeymaniyê helwestekî bi guherêne yan jî bandorê hûn li helwesta wan bikin
ناشخوا موید بێژین یانی تشتێک و غەلت چێبوو نامەوادا ڕاستی شەڕێکی بەیاناتە نامەدە چێبوو وایەک دەرخست و مەیەک دەرخست و وایەک دەرخست و مەلدەژ ئەنی تشتێکی ولۆت نامەدە چێبوو ئەڤنا ینی وەکە بێ دەلیلە گۆ ناکۆکین هەنا نەگۆنینن مە نکاری بوو نا ئەم بێژنەوانە سەدی سەد وەکەمە بکن واژی نکاری بوو مە بکشێنە وێ دەڤرا گۆ وات خست ji ber wê niha em li berin dîtina bikin ka em bigihne ku em bigihne tiştekî yan negihne tiştekî dîtina me ji hevalê me jî niha civatê rawestanda naçine civata heta em bibînin yan em ê gihina tiştekî yan bi rastî em şirîkin divê koalîsyonê de yan nam naheke neşirîkin ji xwe de em jî zanibin rêka xwe dî em ew bikin û yêma yanî وەکە یاگو ئەمپەی دەچن بەرژەوەندیە وڵاتی منە ئەم بەرژەوەندیە وڵاتی خۆ نەبینن وێکی لێ لێ دەرێم کارن دەبژێ بەردن تشتێکی وەکە بێ مەگرێ دێنینە لێ تو گرێدا بوونەکی وەکو ئیتیلاف بێژێ ئەمێ divê operasyonê de berdewam ya wêna em dixwazin enekese dikariye helwestekî dijwartir jî dest nîşan bêguman weke min gotiye ême mesela ma berjewendiyê me ne bes em giring jî dibînin hebûna me di koalîsyonê de em newlo sivik û biçûk lê dimeyzênin نا ئەو حتا دەرەجێکی گرانیامە سڤک دمەیزێنن نام ژیلوانە ولۆ بی ئاوایی دمەیزێنن حتا ئەم دخوازن وێ وا خاڵێ خۆی هەڤبەش خورد بکن نە خاڵێ گۆمەژ هەفتوو دوور بکن لێ تالی گو هات و بەرژەوەندی وڵاتێ ما کەتنە پێشیاوێ ئەوێدا بێگۆمانە بێ هەڵوەستەکەی بستن کە کامیرانم vegerne rewşa Efrînê niha têgotin ku Îranê navbênkarî di navbeyna PYD û ev bilîşatên ku derbasî Efrînê bûne kirine. Yani gotiniya gotê gotin ku Îran navbênkariya wa kiriye lê di heman demê de Tirkiye van milîşatan borduman dike û operasyona xwe Efrînê jî berdewam dike. Di heman demê de İran, Rusya û Tirkiye garantörê astane ne bi hevû dûre di bereyekê de diyar dibin ku lê çareseriya siyasî ya Sûriyeyê de hewl didin pêkwerin û ev rewşa xuta jî ya ku niha di rojevê de ye ev girêk dîtina li ser çi Naz Sûriye bûye welatê bazarê siyasî li deverekê em ê bêjin Rusya û Tirkiye û Eyran lev dikin li deverkedî nakokî wa hinekî zêdetir dibin li deverkedî Amerîka tevlî bazarekê dibe tiştê got em ji vê dibînin tiştê niha îro bûyî berî her tiştî divê em fêm bikin Rusya, Tirkiye, Eyran û heta derecekê rejîm jî û Amerîka ji xwe hişkere kir rehinka kes kidan ji bo vê şerê got îro li Efrînê tê kir başa divê ew ê de divê vêceyek fêm bike ew çi bazar muqambilî vê bûye ئێمە ئەم بەهوەرن گۆ مقامبلی ئەفرینێ بەلکی ئدلب و ئەو کەتبێ بازارێدا ئەفرینێ بدەمە ئەزێ ئدلب دمەتە ئەفرینێ بدەمە ئەزێ دەستێتە غوتە هەنێکی ئەوکەم ئەفرینێ بدەمە ئەزێ ینی بازار نەبوو تێ نەکرد و ئەم وێنا دبینن ژی حتا چما ئەفقا ناو مگوتن و چما بوا خۆشە گۆنها ئەف شەر دەوام بکەی بنسبەت ترکیە ئەم زانن ئەواوێ چییە بنسبەت ڕووساژی پەیوەندیە پەیەدا بە ئەمریکارا ژوارە نەخۆشن ئەو ژی دخوازن وەکە حتا دەرەجەکێ نامەکێ بگهێنەوە ڕێژیم ژی حتا دەرەجەکێ دیت وەکە هەنێکی تشت نەوەکەوە وێ دکن ئەو ژی دخوازێ وا قەلس بکێ وێ دەرێ ئەیران ژیش خۆ ئەساسن یا ڕێژیمەیە دێنێ خۆ بدێدە بێ چ قاس خەلکێک دگهێ هەف لەسەر چێ لەسەر سیاسەتە غەلەت ئەگەر تە سیاست غەلەت نەکردوانە تنە دیگهایی وێ دەرەجا و هەر کەس لتە بەیەک کێکەم ئیران ئیرۆ ڕۆژنامەیە نیویۆرک تایمز گۆتارێک بەلاو کرد لەسەر رەوشە ئەفرینی دەستنیشاند کێک و هاتنە حکوومەتە سووریێ ku îran jî dibe ku destê wê di nav de hebe ya heremê dikarê rê veke ku Tirkiye operasyona xwe li Efrînê biqedîne û bêje ku niha rewşal bir ewleye radestî hikûmetê bûye û va em vedikişin gelo wisa dikarê rû bidê li gora binisbet wana divê desthelata peyê de li wê dê bişkêne ev armanca wayê hişkire ew neva şartî dibêjin heger rejîm warê
بالجيش خو باللشكري خوي فرمي ممكنه قبول بك لي او حشد او نا حتى انها نيشان دي الواجد خي قلنا افيا جو استخاص ودوي هشكرا دسلاتا بيدلويدي وري راكرن جنو تركيا قبول كي ولو تيخيا كرن که کامیران ترکیه دبیجی از پشتی اپراسیونا افرینی درباسی من بجی دبم حتی درباسی روشلاتی فرات جی دبم مبستاوی روجاوای کردستانیه بگومان گلو هلوستا انا کسد جی هلوستا كوسا جو تركيا دس نشاند كيرا تشي بهالوسط طبعا بالنسبه عفرين شو فرق ناكي مع عفرين كردستان هري ما كردستان جزيره كردستان كوباني كردستان حمو كردستان دوی چرشوی ده من تخواست زورم نها تی گوتن کو برنامه که ناو نتیوی هیا کو فرانسا و امریکا سرپرشتیاره وی دکن کو ریوبریه کی کردی ل روجلاتی فراتی پیکوری دنا وی ریوبریه ده انا کسی جی جه بگری پیاده و پکک جهبو دور بکون تو آگاهداری دوی بابتی ده وکی انا کسی باوا هنه جبر گوتی گوتن کو انا کسی و فرانسا لسر تشتكي وساجي هبو دو ديتنا بري أزهر موي أو برسا بري ويج بر أزنقام تركيا وين نكار بي هريمي قد بندستي أمريكا ده راحت درباس بي راح نكا كسك درباس بي أمريكا وراح نكدابي ده بلكي بهافرجي ده بس أز ويناز قلكي دورد بينهم فيكيل يعني كما يوا أف خلا قلت كريم كري يك جوات تشتي بري سري بروجرام ده مقول يعني ما دقوت أم ببنا بشك جوي ريفابريه و بهتر قبول كرن أنا أم تشنولو دبيزن أمريكا بشتي مثلا داعش إدي قافنا سياسي تابشي هاگر ببيراتا بري بيلكي حتى هذا رجيم خاص نزيكي وهرمي جو دبندست أمريكا دنا دجواري الوخست نامكي ددي جوروجلات فرات وكويد بن دستي مدابي هاگر تشتكي ولو هبه راستا وي نبي رنگي منه يعني هاگر وي لشكري قد بيجي جو سينورا بپاريزي چه بكيجي وينا جاركي دي يك رنگ به ورنگ ندي تبليب يجوانا جي احتمالا قمزنا انجمن جي تبليب مسألة ببه بيبنتيه كبت شي بويد في چرشوي ده بحن آليان رك نا ما هنديتنا نيشان نقولو يك دبيني هناكي بس نها نيزيك روجا چارشنبه هم تشنا امريكا جبوي و مسألة هاجو ام بهتر ام جوانا فهم بكن كابراسي تشتكي ولو هيا نينا وهاگر هبه مروف چه آمدكاريا و اواجيره بكي لي منطقة يعني امريكا مجبورة چاو امابي دناف خو تركيا دا نگهنه درجة ناكوكي بگنا درجة گلكي ببشر و اوز بنا باور ناكم جبر وي مجبورة جارة سرية كي پیدا بكي جو طرف حموة راضي بكي هاگر بمره به هاگر بپیدره به هاگر به ترکیه ره به هاگر برک بریا سیاسی سوری ره به هاگر بکره به مجبور اوی گو خو حوال بند بینن پیرا و حموه هر یکی باوا یکی راضی بکی اف سردانا و یا امریکای سردانا کی فرمیه و کی جان آلیا اونه ببین سردانا که فرمیه وزارت درو میبینن و یه اولکاریا نتوی مجلس امن قومی مواجبین شانداگو و بچه امریکا دکیبن که کامی ازو ماموستا ابراهیم برونا امردوچ یعنی پیوندین دروی انا کسینه بله یک ریزیا کرد که کامیران کود رایا گشتیا کرد و که داخوزا هری زیده تیز زمان اوه گلو اپراسیون عفرینی اف بیواجوی هستیار پروسهی که وسا نزیکتر کر دیتنات چیه دوی بابتی پروسه نزیکاهیا کردی او بخوا دوی ولو بی و مخابن گو هلگا و می دربک دجوار بخون حتی کام نزیکی هبن یا نزیکی هب نابن حتی وقت وی دقیقه هیچ تقدینا يعني تبيجي والله نزيكاي تشي ويا نا بس د ناف بلدا ضغطك زي ده الهركسي هيا جو في رنجي نابي باشا حتى وكفي دقيق جو هوالك ما السركرداي ما هيجي تحبسي ده بالعفرينه معقوله يعني فيش دقيقه تشتي قوتي سريما يعني نلازم هر جارك ام درب المكهن حتى مجنون بفكر كام شلو كاربكن بري وي لازمه او حساب هابن دبرجونديه كده بنقو بيدا
شەڕی ئەنجومەنێت کرد دوبەرژەوەندی کێ دەبوون گۆ مەکتەبێ مەگرتن دوبەرژەوەندی کێ دەبوون گۆ هەواڵێمەتکردنە حەبسادا دوبەرژەوەندی کێ دەبوون گۆ خۆرد زۆرێ برنە لەشکێری وشت گۆ کوردستان واالە بەرژەوەندی کێ دەبوون بەرە هەنە وەرن بێژن ئەف بەرپرسیاری لە جەم وایە دوێ ئەو ژیبی حسابی ئەو بدنەوی وڵاتەیانە ji ber wêna berî gotişna xirabtir werna serê mal li herêmê dî û ew dî lazim e sedî sed hesabna me hemû bin vê meselê de çawa em karibin kêmtirîn xisar derkevin. Rewşa Başûrê Kurdistanê geva ku rewşa Rojavayê Kurdistanê tê girtina dest wekî nimuneyekî tê destnîşankirin ku Başûrê Kurdistanê de hema bêje tevayiya Kurdistanê di destê desthilata Kurdistanê de bû bi îxaneta 16 cotmehê nîvê herêma Kurdistanê bi dagirkiriya hejda şabî pêk hat. Planekî wisa li hemberî Rojavayê Kurdistanê jî mümkün e ku komployeke herêmî û navnetewî duê çerçeveyê de li Rojavayê Kurdistanê jî pêk were. Min ha got yanî Efrîn çavgirtineke navnetewî û herêmî jê re hebû me çawa ma gonewlobana ticara ew rehneka kesk nebe ji va hêzê ji va dewletê cîran re zû nikarin bikevne sînonê welat nedî ev na ittifaq ser wana hene herkêlî divê em dîsa ez bêjim dûvra gelek cudabûn jî tê de heye bi rastî di navbera vir û derê hada lê ya ji hemûyî giringtir ti sînaryoa deynê tu bêjê heger bûlo bû ez muqabilî wê vê dikim heger ya dî bû ez muqabilî wê dikim ew cemenîne û yê berpirsiyar divê meselê de dîsa dibêjim yê îro desthilata namin em li wê derê rê nadin dema her kes biçeke û karê hêzê xwe çê bike heta eşîrê ereba jî lê ji encûmenê re çê nabe pêşmergê xwe derbas bike meqûl ev ne ev çi hestê netewî ye ev çi xelkek dixwazin wilo me gunehkar bikin weke guh ne wilo ya îro yê gunehkar yê got vî şoxlî de rê nade û nehiştî ittifaqê me çêbin terefê dî ye ew terefê dî gereke wextê ev fişara hana gotê kirin hesab berî wê werê kirin ne piştî got em xisara deynin û telefat çê bibin û xwîn birjê û em xisareke mezin dê dûra weleka me xelet kir ka kerem kin em Kek Kamiran divê pêvajoya rewşa Efrînê de her wiha pirsa Kurd yanî di qadê navnetewîyî de jî gelekî li ser hata rawestandin herî dawî Konseya Ewleyiya Netewên Yekgirtî di çerçeveya rewşa giştiya Sûriyê de rewşa Efrînê jî girte desta gelo ev rewşa hestiyar ku Rojavayê Kurdistanê jê derbas dibê hin derfetên bi destxistina hin destskeftiyan jî ji bo Rojavayê Kurdistanê dikarî bixware bên. Ema ez bahor nakim çîrok hema bi tenê bi Efrînê vegirêdayê bê vî şerî vegirêdayê bê ev fişareka li ser Sûriya bi giştiya goheyî û ev planê got ji bo Sûriya bi giştî têna çêkirin em ê beşek ji çareseriyê Kurd aliyêkin yani. em ê beşek ji çareseriyê bin yanî ne mumkin e çareseriyek ji Sûriya re werê dîtin bê got mesela Kurdî tê de çareser bibe bi vî çavî divêm lê meyzên lê weke min gotî ew tiştê gotên li cem te dibin ew na bandora xwe yekser li te bi xwe dikin li te rewşa miletê te rewşa te siyasî hevalbendê te hevalbendiyê gotî çê bike yê gote çê kirbûn ev na tasîrê li wî evê dikî bi vî rengî divê nirxandinek ji vê meselê re çê bê weke min gotî heger çiqa nexweş bêjî bes divê yek bêjê kî xelet kiriye û kî xelet nekiriye dîtineke me siyasî hebû gelkî zelal bû divê meselê de me got wê wilo çê bê û berçavê me me got wê rejîm jî ye va rejîm jî tê ka ew azadî û ka ew şoreş û ka ev çûne ku derê ev na nabe divê mirov yê got xeletiyekê bike muqabilê miletê xwe divê xeletiya wî divê hesabekî bide bi rastî Em dikarin bêjin ku çareseriya siyasî ya Sûriyê nêzîktir bûye kek Kamîran? ev na bi rastî zehmet Belê. yanî tu ji min pirsê çareserî nêzik bûye lê heteh bigihê rewşeka aram û ew hêjî şolê sala ye mixabin yanî Belê. Spas Kamîran Haco berpirsyarê desteya pêwendiyên derveyê ene kesek û stûdyoyê tilgin. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek dina basî roj